Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te bawer e? Erê Bawer. Hûn, ez, tu, hûn Kurdin. Ew Kurdin. İro ez naçim mektebê. Civîna mamosteyan heye. Ji ber wê ez li malê me. Azad û bawer çûn cem hevalekî xwe. Azad û bawer çûn cem hevalekî xwe. Do semînera min hebû. Do semînera min hebû. Ez zû çûm mektebê. Ez zû çûm mektebê. Mamosteyê me pir baş e. Mamosteyê me pir baş e. Ew ji min hez dike. Ji ber ku ez xwendekareke jîr im. Ew ji min hez dike. Ji ber ku ez xwendekareke jîr im. Min ji semînerê not û pênc stand. Min ji semînerê not û pênc stand. Lê not û pênc puan ne bi dilê min e. Lê not û pênc puan ne bi dilê min e. Min 100 puan dixwest. Min 100 puan dixwest. Ji ber wê gava ku ez hatim malê kêfa min ne baş bû. Ji ber wê gava ku ez hatim malê kêfa min ne baş bû. Rîne. Çawayî başî? Valla ez ne başım. Erê xuya ye. Çi sıfat elê. Çi xêr e çi bû? Roj da xêr e. Tişekî gelek xirab bû îro. Aha. Azad û bawer got qey hinan ez haciz kirime. Azad û bawer got qey hinan ez aciz kirime. Min ji wan re got na kesî ez aciz nekirim. Min ji wan re got na kesî aciz nekirim. Tişekî gelek xirab bû îro. Aha. Kesek ji te re tiştek got? Na. Kî bû? Kes ji min re tiştek negot. Êkê te xist çi kirin? Na, tu kesî li min nexist. Ê de bêje çi bû? Ka ji min re tiştek were min re bêje herim hest Kuro hediye, tu hediye, Na? hediye. Beni hafrak. Wan jî pirsî bê çima kêfa min ne baş e.
wan jî pirsî bê çima kêfa min ne baş e. Min got ku min ji semînerê notek xirab stand. Min got ku min ji semînerê notek xirab stand. Dersa min xirab bû. Ah, Vaa. dersa te xirab bû. Çima xêre? Tu direk çî? Na ez dereng neçûm. Te baş nexwendibû? Saet 2 bû ez saetê ku nêvgeha me wir. Here zanim. Ên. Dereng ketişe tu nizanî. Te emra xwe tiştek wer nekiriye. Na. Li ser çi bû? Ha li ser mêmearan bû. Li ser destana mêmearan. Semîner bû. Belê. Pir mirov hebûn? Min noteka pir xirab stand. Wan got qey min notek pir xirab standiye. Wan got qey min notek pir xirab standiye. Ji ber wê pirsîn. Ji ber wê pirsîn. Çima mamoste Türk bû çi bû? İcar dizanim çima Na. me dewî nexweş e. Mamoste mi Kurda? Te bigirim bin Goro hedî. devî bînim ha? Bawer. Na. Tu çayekî dixwazî? Na te çi bû ya? Tu çima qes berfê dikevî ya? Xim nake rojda. Min notu 5 stand. Li ser hezarê? Na. Li ser sedî? Belê. Li ser serê not pênc girtî? Bawer? Notu 5 sal ji bawer re divê heta ku notu 5 bîne ji sedî. Tu zanî? Emra xwe tiştek wer nediye. Divê ez sed ser sed û sê. Ser sedê bigirî. Belê. Te çima tu jûr hatî çi rabe ez ya bigirim binningexa min got çi ye? Min hevse min Min got dernekine. bilgî ye? Here. Min got çi ye? Notu pênc girtiye. Birena min tê. Were ez ya bigirim binninge keç were li min. Hemî jîna roja şinane. Were. Azad û bawer êrîşî min kir. Azad û bawer êrîşî min kir. Li gora wan ez bêaqilim. Li gora wan ez bêaqilim. Lê ew nizanin ku ez henekê xwe bi wan dikim. Ew hevalê min in. Ez pir ji wan hez dikim. Ew hevalên min in. Ez pir ji wan hez dikim. Lê carnan ew min pir hêrs dikin. Lê carnan ew min pir hêrs dikin. Pêr ez dereng çûm dersê. Pêr ez dereng çûm dersê. Ya rastîn sûcê azad û bawer bû. Ya rastîn sûcê azad û bawer bû. Min xwe amade kir. Min xwe amade kir. Azad û bawer bi tewlayê dilîst. Azad û bawer bi tewlayê
دلیست Akru. Ezeke çava drizin. بله İska kortane ha. Dubara. Ervele ava Du. ava çar. Gorate. آزاد و باور به تولای دلیست از لپرتوکا خوا گریام لی من او Aha. و پرتوکا من ندید یا؟ Baya. Na habere ver tu ne? Bu ne dit? Kurtuka çe? Bak چه دکن؟ Dizin. Dilizin rojda. اون دزنن پرتوکا من لکویا؟ Da. Tu zanî ku diye kurtuka wê? Belki ki bazar her bazar mezeke. از درنگ مام کرابن اون چه دکن؟ مدرسه آنی نه؟ Em Na yanı dilizin. dersemetin ne? آزاد و باور از گلک عاجز کرم وان از هرس کرم وان از هرس کرم جبرکو وان پرتوکا من و شارت جبرکو وان پرتوکا Akıl heye, akıl ne olur javaya. كافي راكن بال Keçe Allah böyle Allah. dilizin. Deliske maç karakır ya bahçe ne lizim lo. Aa. أف أوكي. برتوكا منا چی شویل برهبو؟ Çi şey vurur bu? Tu zanî bawer. Min ne gote? Min eşire. Bawer. أري أو حوالي منن لي جارنان أو منبر هيرستكن Dersa Kurdî. Dersa Kurdî. Mane Kurdî hebûname ye. ماني ميا